Belê temaşevanên hêja me vegerin ser babeta civîna Kazaxistanê. Her wiha mijara Heleb û Idlibê. Em ê van mijaran li gel Mehmûd Biro siyasetmedar ji Nerûcê bi riya telîfonê li gel min e gengeşe bikin. Mamoste Mehmûd dema te baş be. Dema we baş be, silav û rêz bo we û temaşevan û guhdaran. Mamoste em ê ji civîna Kazaxistanê Astana dest pê bikin. Ta niha opozisyona Sûriyê nehatiye vexwendin û tê gotin ku ew civîn ji bo aliyên nakok yên Sûrî Sûrî ye. Ji ber çi ta niha opozisyon nehatiye xwendin li gorî nerîna te? Belê, berî her tiştî civata Astana ya Kazaxistanê yanî wextê mirov li xalê serekî yê ku her sê welatê ku mirov karê wan bi nav bike hevalcêwiyê dagîrkeriyê wana evana hiştine ku opozisyon him ihmal bibe him jî tê wek dibe qîmet û nirxê wan nemîne li gorî wa armancê pîroz yê şoreşê ku opozisyonê dane pêşiya xwe. Di hemû xalê wê de ihmaleke serekî û fermî ji wan re heye. Ew ihmala ha jî tê dihêlê ku ku muxetetê wan jî yan jî ew armanca wan serekî ji vê kombûnê zelal bibe ku bi rastî jî dirêjkirineke ji temenê rejîmê xwînawî yê Beşar El Esed re ku bihêlê ziyadtir ev şoreşa ana biçewise û dûrî armancê xwe serekî bibe. Ji bo wê jî tê nehatiye xwendin heta niha. Baş e yanî tu hêvî ji encamên wê civînê tune ye ji bo dawîbûna krîza Sûriyê? Encamê wê nake ji bo dawîbûna krîza Sûriyê wek ku hatine zelalkirin. Yek ji wan e bo nimûne meselen dibêjin dibe em ê rê xweş kin di mesela opozisyonê û rejîma dîktator de. Wê çawa rê xweş bibe ku şer berdewam e? Wê çawa rê xweş bibe ku bi hezara, bi milyona îro koçber e? Wê çawa rê xweş bibe ku bi deha komik û kombendê terorîsta hin ji aliyê rejîmê him ji aliyê rejîmê ku îro yek ji laibê serekî ya rejîmê Îranî li ser xaka Sûrî şer dikin, wê çawa ev şerê hana zemîn xweş bibe di nava opozisyonê wa de? Ji alîkî ve yekî dikujin û ji alîkî de cenaze dimeşin. Rûsya jî wilo ye, eynî weke Îranê ye. Rûsya jî weke wê ye, wê pêngavê dimeşêne. Tu carî baweriya me weke hin alîgirê şoreşa Sûrî bi vê planê nayê. Planeke temendirêjkirina rejîma Sûriyê ye û çewsandina mafê rewayê gelê Sûriyê bi giştî û bi taybetî gelê Kurd jî. Em Kurd jî di nav de têne xapandin. Divê ku çavê me bel bê, em zanibin armanca me serekî çi ye û ji bo çi bi hezaran ji me koçber bûne û ji bo çi bi hezaran ji me şehîd bûne. Ji bo çi ye? Ji bo vê armanca pîroz e, azadiya xwe bistênin, mafê xwe yê rewayê çarenûs cih bi cih bikin. Ji bo vana em dibînin ku xalê wa yê serekî hemû jî di xizmeta vê rejîmê de ne û ti tiştekî îcabî wê nedê vê şoreşê. Baş e mamoste Mehmûd, li ser erdê jî Idlib tê bombebarankirin ji aliyê balafirên Rûsî. Mîna bajarê Biniş, Seraqib, Cisr Şixûr. Baş e wê pêşeroja Idlib çi be? Û eger Idlib hat armanckirin û bombebarankirin weke Helebê wê opozisyona Sûriyê berê xwe bide ku? Grûpên çekdar yên opozisyonê. Bi rastî yanî Idlib jî di bahweriya min de wextê plana rejîma Sûriyê û hevaldoşkê wê Îran û palpiştê wê serekî Rûsya wê çawa bi serê Helebê kirin, ew bombebarankirina dijwar, bi hezara sivîl tê de şehîd bûn û bi hezara koçber bûn. Yanî mesîrê her bajarekî ji Sûriyeyê ku serê xwe hildê û beramberî wê bisekine ji bahweriya min de wê ew bê. Yanî çarenûsa Idlibê jî ji nêzî ve gelek diyar e. Idlib gelekî li ber çavê rejîma Sûriyê xuya ye. Gelekî ji Idlibê aciz e, ne ji niha de, ji mêj de. Yanî plana wê reqem du wek cara dî jî belkî me anî ziman ser ekranê televîzyona we. Eger îro ji Helebê xilas wek bajarekî serekî duwem ku giringiyek wê stratîjî û siyasî û jeopolîtîkî heye, ji wêna bi salanî xilas bibe, yanî Idlib nîşana tivinga wê reqem yek de ye. Mesîrê we jî wê ew bê mixabin yanî. Divê tedbîreke giştî, hilûlne îsafî di nav komelgehê dewletî de pêk bên ji bo parastina karesetekê berî ku rû bide. Ji bo wê jî komelgeha navdewletî em dibînin bi rastî raziha ye. Yanî dûrî çarenûsa xelkê ye, dûrî çarenûsa zaroka, sivîla, xitiyara, keça, xorta ye. Yanî bombebarankirin erdê text dikin, bînayeta diruxînin, nizanin evana wek divê bi agir û hatin danûsanê li gel vî miletî dikin. Ji bo wê jî kê çarenûsek bi rastî cihê wek dibêjê dilşewatiyê ye. Em dibînin ku wê gelek xirabtir bibe û her ev rejîm wê berdewam bên ev vê pirsê de hetanî serdemeke gelek li pêşiya me jî. Yanî her karek, pêngavek navdewletî jî heta niha bo her xizmeta wê de ye. Ewana negotiye ber ev rejîm werê rixandin yan jî werê hilandin. Ev armancek serekî ya opozisyonê ya şoreşê ye. Wextê vî hêla hate kar û xebata siyasî, leşkerî ewa nebê, mana wê ne ev rejîm wê dirêj kê. Wextê xalek serekî dibêjin çareseriya serbazî nema Xilêt Zeynî, ew çareseriya serbazî wata werin diyalogê bi Beşar Esed re bikin, piştî vê qa xwîna hana, piştî vê qa malwêraniya hana ji hemû aliya ve Sûriye hate rixwandin. Beka werin diyalogekê bi xwînmijekî re bikin bo taze dîsa cihê xwe de bimêne û rixwandina wî nebe. Baweriya min de ev çareseriyê hana çareseriyên wek dibêje weke bencê tu li însanekî bide lê ji bo ez emeliyek cirahî bikim lê ew emeliya cirahî di baweriya min de wê ne serkeftî be. Belê gelekî spas ji bo şiroveyên te siyasetmedar Mehmûd Biro ji Nerwic bi riya telîfonê tu li gel me bû.